Li Midyada Mêrdînê Serokê Federasyona Muxtaran bi piştgiriya karzazan dest bi xebatê kir. Xwedanxêran zarokên gundên Kevsûrê bi balon, şekir, çoklate û kincan dilxweş kirin. Serokê Federasyona Muxtaran ê Mêrdînê ji bo zarokên gundan xebateke hêja dike. Serokê Federasyonê Mehmet Nas bi piştgiriya karsazan radihêje diyariyên nû û dibe gundan. Ew herî dawî çû gundê Kevsûrê yê Midyadê bi balon, şekir, çîkolata û kincan kêfa zarokan xweş kir. Hayırsevera Mont şiyan bûn ji zarokê me ye gund re hediye dane wan kê mala we ava Xwedê xêra we mezin kê. Em gelkî pê kêfxweş bûn û spas dikim û heçî anî jî û heçî da jî Xwedê xêra we jê binivîsê û zarokê me yê gund in ê gundiyan e tev de ne. Zarokên gund bi diyariyan gelekî dilxweş bûn. Îro ji me re şekir, çokolat û mont anîn em gelekî mutlu bûn. Çokolat anî, şekir anî, balon anî, çaket anî. Wala Mehmet Nasa bîye me hat şekir da me, çokolat dane me, çaket dane me, balon dane me. Serokê Federasyona Muxtaran ê Mêrdînê bi lêv kir ku xebatê wan ên bi vî rengî wê dewam bikin. Ji Mêrdînê em biçin Rihayê.